Xwedî Teala me biparêzî gelî Musulmana. Hindu bint Utba hûn zanin kî ye? Xwedî Teala jê razî bê ku Hemza dixwast kezeba wî bixwe. Tabî tewbe kir ji bo ez bêlgikê bigihênime wa. Evê jinika ha digote pêxember ya Resûlallah jinika namûslî bû Hinda qîza Utbe got li ser rûyê dinyayê ser xaka dinyayê ji te di qelbê min de teeltir tune bûn. Û ji mala te ber çavê min reştir tune bûn. Ya Resûlallah! Wellahî piştî îman keta nabeyna demarê dilê min de, got tu ji dê û bavê min çêtir î ya Resûlallah. Û mala te ji temamê malê dinyayê gişa xêrtir a. Hatiye cem pêxember û bayû'uk. Ez hatima îslamiyeta xwe bidime xuyakirin û ez tewbe kim ya Resûlallah. Pêxember destê wê nerî sor û zer e, reng reng lê kiriya. Got here destê xwe bişo, çû destê xwe şişt û hinek hina weke pîreka lê kir caîz e. Hat got ya Resûlallah ez îmanê bi xwe da û bi te tînim ya Resûlallah. Pêxember got çê? Got em ji te qebûl dikin bi sê şerta. En la tuşrîkî billahî teala. Bes bala xwe bide gotina wê çi dibêje. Çi bêje ew jinik birsiva pêxember de yana. Tu şirîk ez ji Xwedê re çênekê. Tu zinayê neke. Got tu diziyê neke tu zinayê neke. Şirîka çê neke ji Xweda re. Diziyê neke û ji zinayê fuhûşê neke. Û jinikê destê xwe danî ser devê xwe got wa hetka min ku qurban. Ma pîreka namuslî esîl zinayê dike. Pîreka esîl qîza dê û bava zinayê dike, ewa dikeve tiktoka, guruntu, whatsapp û deradî, ev ne esîl e. Ev tuxmekî fasiq e, tuxmekî facir e û min hêviyê ji Xwedê Teala Ezze we Cel ev peyva min wek gule li dilê wan keve. Xiyaneta malê bi sê renga ye gelê misilmanan. Xiyaneta di namûsê de ye, ev yek bi zinaya. Mubaşir zinayê pev re bikin iyazû billah pîreka bêr û zilam mêr bi şerîetê têne kuştin. Têne kuştin ek kûçika ser gokî têne kuştin. Heram e jî pê re bipeyvê. Yek bêjê ê nexwe bi çi nexistanan pîreka re dipeyvin û em derê da seyda ma çawa çî bû tişta tu asê dikê walla hûn çita asê dikin heyran. Birê min ew tiştek e û bi telîfonê tiştek e. Ew tiştek e li xistexaneyê herî tedawî bê sûkî tişê xwe bikê tu dizlî gizlî tiştekî dî ye. Eva xiyaneta xayî tu xayîn î. Eva xilas. Eva xiyaneta ewil. Xiyaneta duwa gua fîreke ha malê zilamê xwe bidê alemê, bidê bavê xwe, bidê birê xwe ev xiyanet e. Xiyaneta siya gelî musilmana Her du jî ortax in, şirîk in. Pêxember gotiye, Inne min şirarîn nas er-reculu yufdî ilel mer'eh wel mer'eh tufdî ila zewciha feyekşifu sirrehuma. Êvarê çi nav li vîna hevdu, sibê pîrek cîrana xwe re dibêjî me şevî dî werê kir. Zilamî bi şevî dî me werê kir. Îyazû billah ev na ji kebairê gunehê mezin e. Gelî misilmana heya we ji van tişta hebê û niherine huzûra Xwedê Teala. Ev pîreka han, ev zilamê han bila ji Xwedê Teala bitirsihin, terka vî karê qirêj bikin. Nana sîmayê fasiqa ê ku di wa de peyde bin hew Xwedê Teala starê li wa dike. Ti carekê strandî. Tu dua strandî hew star dikî birê min wê hetka te bê ha Şêx Xalid Raşid Xwedî Teala fikayî vekê di zindanê Siûdî Erebistan de ji ulemayê hatina hepsê de 15 sal wê yekî hatî tewba xwe bikê û ji me re got safe got got du fasiq gihane hevdû du xortê fasiq Got destpêka ku ev telefûnê Nokia derketina. Destpêka wê de. Got yekî got te yekî got kêfa min jina got ez û haşa jina muezzinê camiyê heya me jev haya min jêv hez dikin. Kuro kes nema jina muezzin pê ve got wella îşev ez çime berê wê nake. Got hera cem muezzin piştî mêja eşayê nehêl derkeve. Pirsa bike sohbetê bike heta got li telefûnê li te bigerim telefûna Nokia te bigerim. Ev jî elmuhim lê me heta golê gere go îşê xwe qedan derket roja dî jî go werê bike werê ki roja siya evê go tê muezzinan dirûnê go subhanallah go muezzin dît insanekî ehlê Xwedê salih insanekî teqwayî insanekî namuslî go hew wijdanê min tehemûl kir. Gum û heyran hal û mesele ya. Zanê go çê? Go ya bo qurban wela ne zewcî me. Di navê çê cem jina wî. Xiyanet e ha. Ê ku xiyanetê bike xiyanet li mala wî jî werê kirin ha. Ev ê xayin di malê de jî çêbê deyne yek bi yekê ha. Got wextê got got felcêlê da. Wî vî alî devî xwe herbû derhal dekete erdê. Hafizana Allahu Teala ve iyyakum. Xwedî Teala me we tevde biparêzê. Xwedî Teala me şaş neke. Xwedî Teala me şiyar bike. Xwedî Teala qîz û mêra hidayet bike. Xwedî Teala Ezze ve Cel exlaqê me şêrîn û delal bike. Xwedî Teala hefza me ji fuhûşê bike bi ziman û bi dev û ferc. Ya Rabbî tu me şaş nekê dawiya emrê me de.